Li Kobanê xwepêşandanek li dijî êriş û tehdîdên Tirkî çêbû. Partiya PYD'ê û saziyên Rêveberiya Xweser serkêşiya wê xwepêşandanê kirin. Xwestin êrişên Tirkiyê û êrişên çekdaran bên rawestandin. Lê ji nişkê ve grûpeke ciwanên şoreşger ketine nava meşê, sloganên azadkirina Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan avêtin û wêneyên wî bilind kirin. Ev jî bû sedema nerazîbûna beşekî mezin ji xelkê. Kobanê li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, di bin tehdîda çekdaran û Tirkiyê de ye. Tirkiye jî bi heceta ku pkk li Rojavayê Kurdistanê heye, her demê tehdîd dike û dibêje divê pkk kadroyên xwe ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê derxîne. Ev jî dibînin kesên ku meş amade kirine dibêjin wan plan nekiribûn ku alên Girêdayî PKK'ê wêneyên Serokê PKK Abdullah Ocalan bêne bilindkirin lê ciwanên şoreşger ketine nava meşê û ew sûret bilind kirin. Li Amedê li Bakurê Kurdistanê jî ji bo parastina statûya Rojavayê Kurdistanê meşek çêbû. Di meşê de banga rawestandina êrişan li ser Rojava hate kirin. Kesên ku tevlî çalakiyê wê meşê bûn, gotin têkçûna statûya Rojava têkçûna hemû Kurdistanê ye. Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, ku yek ji hevalbenda dem Partiyê ye, xwest ji ber avahiya xwe ya Amedê heta qada Şêx Seîd meşek li dar bixe. Meş ji aliyê polîsan ve hate astengkirin. Polîsan rê neda ku girseya DBP'ê bimeşe. Li ser astengkirina meşê li ber avahiya DBP'ê daxuyaniyek hate dayîn. DBP'yiyan di çalakiya xwe de xwest statûya Rojavayê Kurdistanê bê parastin û hemû êrişên li ser Rojava bêne rawestandin. Kürtler, Araplar, Dürziler, Ermeniler hepsi bir arada. Kurd, Ereb, Durzî, Ermenî hemû li Rojava bi hev re dijîn. Baş e Tirkiye çi dike? Bi destê çeteyan hewl dide pergala wan ji holê rake. Welatekî bifikirin li derveyî sinûrê xwe, li Sûriyê jî, li Iraqê jî hin cahan dagir dike. Çima? Ji bo ku Kurd nebin xwedî statû. Niçin Kürtler statü sahibi olmasın diye. Xelkê Amedê jî li hemberî êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê nerazîbûn nîşan da. Kurmanc giş bira ozgur bin, heqê wan jî bira bidin û bira vê hizûrsiziyê çê nekin, bira vê şîdetê çê nekin. Rojava ji bo her çar perçe jî Her sê perçe jî derbas dibe. Li wê derê ku têk here em têkçûna me ye. Azad be azadiya me ye. Çîkî rihê me ne, xweyna me ne. Em azadî û serferaziya wan dixwazin. Em ji wan re serkeftin dixwazin. Dikarî bêjî ji bo Rojava daxwaza te çi ye? Wila daxwaziya min xilasî û azadî ye. Başka tişkî dinê naxwazim. Ya erdê wan ji wan re be. Bira cihanê me tê de nemirin, bira serkeftin ya me be û xelasî jî a me be. Vî şerê ji nava wan derkeve, her kes bizivirê welatê xwe, em vî dixwazin û ji bûna Kurda jî em dixwazin Kurdistanek serbixwe, ser azad bûn. DBP bi navê Çareseriya Demokratîk dixwaze ji Amedê heta Enqereyê meşek girseyî li dar bixe. Maşala Dekak, Rûdaw, Amed.